Belê bînerên me yên hêja em ê vê mijarê li gel birêz Nurşan Hisên endama Kongra Star ji herêma Şehbayê nîqaş bikin. Dembaş birêz Nurşan. Dembaş. Birêz Nurşan ez yê yekser vê pirsê ji we bipirsim. Bi xwe di dewleta Tirkiya dagirker ne tenê Efrîn dagir kiriye her wiha sedî dehe ji xaka Sûriyê dagir kiriye lê ema em dibînin li hemberî vê dagirkeriya dewleta Tirkiyê tu helwest ji aliyê rejîmê ve derneketiye. Ev bêdengiya rejîmê wîn çawa şîrove dikin wîn çi nirînê li vê bêdengiyê dinirin? Yanî bi giştî heger em bixwazin binirxînin em dikarin bêjin ku tişta tê kirin dagirkeriya dewleta Tirkiye ew bû salek zêdetir li ser xaka Efrînê hatiye çêkirin. Yanî kiryarên dawî yê tê kirin bi lêkirina dîwara ne qut e ji dîroka Tirkiye bi giştî ne qut e. Tirkiye li ser awayê dagirkirinê her xaka xwe zêde kiriye. Ev komploya ku li ser Efrînê jî hatiye kirin destpêkê de bi bêdengiya rejîma Sûriyê hatiye kirin û bi komployekî navnetewî bi giştî hatiye kirin. Ji bo wê jî bêdengiya rejîma Sûriyê ne tenê li ser xaka Efrînê, li ser giştî xaka Sûriyê ya ku qismekî mezin di bin dagirkeriya dewleta Tirkiyê de niha ji Cerablus bigir heya Ezaz heya Bab bi giştî û dawiyê de jî Efrîn hatiye dagirkirin. Ev hemû bi bêdengiya dewleta Sûriyê, rejîma dewleta Sûriyê hatiye kirin û bi komployekî navnetewî hatiye kirin. Wek me gotî. Yanî tişta ku tê kirin ne ne nû ye, ne ji dîroka dewleta Tirkiyê ne qut e. Ev bû salek zêdetir Efrîn dagir kiriye, her wiha dixwaze ev dagirkeriya xwe li ser Efrînê mayînde bike, bike tiştekî stratejî, bike tiştekî waqiî û rewa bike li hember civaka navnetewî. Belê, em dikarin bêjin ku ev dagirkeriya dewleta Tirkiyê ya ku li Efrînê û li herêmên din ya Sûriyê hatî kirin ku bi hevkariya Rûsya û rejîma Sûriyê ku hatiye kirin. Tabî wisa ye, yanî destpêkê dema dewleta Tirkiyê bi êrîşekî ewqas mezin, bi teknîkekî ewqas giran teknîka NATO bi kar aniye û êrîşî Efrînê kiriye, yanî Rûsya pê re hevkar bû û dewleta Sûriyê jî bêdengiyekî nîşan da. Yanî Rûs di vir de sûcekî pir mezin yanî ji destpêka dagirkeriyê û heta niha kiriye û hîn jî destê xwe di komployên nû an jî berdewamiya komploya destpêkê de hîn destê xwe heye û wek plansaziyekî mezin li ser xaka Sûriyê tê kirin. Ev xuya ye êdî hatiye naskirin yanî. Belê. Bi xwe şêniyên Efrînê sê cara berê xwe dan navenda Rûsyayê ya li gundê Wehşiyê û sê cara jî name radestî Rûsya kirin. Her tim di bersiva Rûsya de wisa hebû ku Efrîn wê vegerê lê ema wê ne dibin yanî ne bi awayekî leşkerî were wê yanî vegerê wê bi awayekî siyasî were vegerandin. Her wiha helwesta leşkerên Rûsî ên Sûrî jî yên ku li li navenda Rûsyê jî wisa bû digotin Efrîn erdekî Sûriyê tu cara Efrîn ji Sûriyê netê veqetandin. Wî nabînin ku nakokiyeke îro di helwesta rast ya ku ser ragandinê ku tê kirin û û helwesta wan di binî di binê masê de heye. Yanî bi giştî tiştê ku li Sûriyê hatiye kirin, dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser xaka Sûriyê, derbasbûna dewletekê li ser xaka dewletekê, li ser cografiya Sûriyê hatiye kirin, derveyî mantiqên navdewletî ye, derveyî mantiqên hiqûqên mirovan e. Yanî tişta ku tê xuyakirin dagirkerî bi xwe ye, tiştekî nav lê were kirin dervayî dagirkeriyê tune ye. Ji bo wê jî nikarin vê rewa bikin. Yanî bi gotin, bi daxuyaniya nikarin rewa bikin. Ev tiştekî dijî hiqûqî ye, dijî mafên giştî ye. Ji bo wê planên xwe zaten di bin masê de ne. Erê aşkere ne ji gelê me re, ji civaka navnetewî re, ji rêxistin û neteweyên yekbûyî re giştî aşkere tên kirin. Ema dawiyê de komployên û îtîfaqên dewletên mezin in. Hîna. Yanî xerîtaya Sûriyê ya ku dixwazin û bi giştî xerîtaya Rojhilata Navîn ya ku dixwazin hîna pêk nehatiye, hîna li gorî berjewendiyên wan pêk nehatiye. Ji bo wê jî dixwazin ku ji gelê Efrînê yê ku li Şehbayê jiyan dike, dixwazin bêjin ku sebir bikin, dixwazin vê bidin qebûlkirin, dixwazin bi rêka ku kevin bibe, ev mesele kevin bibe û ji rojevê derkeve vê bikin. Ama gelê yanî Bakurê Sûriyê bi giştî û gelê Efrînê yê ku li Şehbayê mayê di ferqa vê de ye. Ji bo wê jî ev xwepêşandanên mezin û bihêrs li hember yanî nuqteyên Rûsî li Şehba hatin kirin û bi hêrsekî mezin û bi coşekî pir mezin gelê Efrînê bersiva xwe da û mesaja xwe yê dawî da û neqebûlkirina xwe yê giştî li hember Rûsan nîşan da û yanî bi giştî ne ne wek daxwaz ne wek em bêjin ku ji Rûsya ber bigerin an jî bixwazin kiryarên Rûsa û kiryarên ev pîlanên tên kirin ji wan re yanî hatin aşkerekirin û nerazîbûn û yanî asta berxwedana ku gel diyar bike hat nîşandan di van mesajina û van hemleyê de. Belê birêz Nurşan ya ku balkêş di vê mijarê de ew e niha we jî behsa yanî ev xwepêşandanên ku li herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê tên li yanî hatine lidarxistin ji bo lêkirina dîwarê li Efrîn lê ema li beramberî wê ev Sûriyên ku li Hema, Himsê, Şamê, Latqî yanî deverên din ên rejîmê ji bo dagirkeriya him Idlibê him ji bo dagirkirina Cerablus, Ezaz, Bab em dibînin ku dengek ji wan dernakeve ji rixmî ku ew ew yanî ew dibêjin em Sûrî ne, em xwediyê erdê Sûriyê ne. Lê em îro em li beramberî wê jî em dibînin tenê deng ji herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê ji bo dagirkeriya Efrînê û ji bo qutkirina qut yanî qutkirina Idlib, Efrînê, Ezaz, Cerablus ji Sûriyê ye. Ev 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 helwest an jî ev nermûna him gelê Sûriyê him him rêxistinên din ên ên Sûrî ên ku xwe wek alîgirê rejîmê hesab dikin ên ku xwe wek opozîsyon jî hesab dikin ev yanî nerbûna nirîna wan hûn çawa şîrove dikin? Yanî bi giştî helwesta opozîsyonê û gelê ku bi opozîsyonê re girtiye xuya ye. Ji destpêkê de opozîsyon ev bû 8 sal di hembêza Tirkiyê bi xwe de ye. Nikarê dervayî Tirkiyê tu biryara bistînê û nikarê li hember Tirkiyê tu daxuyaniyekî bêjê ku Tirkiyê dagir kiriye an jî kiryarên dewleta Tirkiyê aşkere bike. Ev opozîsyon bi bi nêrîn û destekdayîna Tirkiyê kar dike. Meselen Idlib niha Cebhetun Nusra tê de ye, xuya ye ku bi destekdayîna Tirkiyê, bi erêkirina Tirkiyê û bi yanî bi plana Tirkiyê li wê derê ye. Ji bo wê jî gelê Idlibê nikare biaxive. Heger biaxive wê tune bibe. Gelê ku bi rejîma Beis re jî digire zaten bêçare ye. Rejîma Beis diktatoriya xwe ne tenê li ser Kurda pêk aniye, ne tenê li ser yanî bi xwe li ser diktatoriya xwe pêk aniye. Ma rejîma Beis bi giştî yanî gelê ku li aliyên rejîmê jiyan dikin bêçare dimînin, nikarin tiştekî bikin. Helwesta nerazîbûnê, helwesta azadîxwaziyê tenê li Bakurê Sûriyê hatiye. Yanî ev çend salên şoreşê ne jî bi giştî gelê Bakurê Sûriyê fêrî vê hewaya azadiyê bûye, fêrî vê hewaya ku demokrasiyê bixwazê, nerazîbûnê li hember dagirkeriyê nîşan bide ji ber ku ketiye vê ferqê, ji ber ku bayê azadiyê, bayê ku rêveberiya xweser hatiye yanî ava kiriye, ev hewayekî giştî demokrasî ye û gel ketiye wê ferqa zanebûnê, ji bo wê jî ev deng nayê derxistin. Belê. Birêz Nurşan ez vê pirsa dawiyê jî ji we bipirsim. Çawa got jina Efrînî rola xwe di berxwedana serdemê de hebû 58 rojan li ber xwe da. Îro ji bo him şikandina ev dîwarê got li Efrînê tê lêkirin him ji bo şikandina vê bêdengiya ya cîhanî li hemberî lêkirina vê dîwarî jin dikare hîn bi roleke çawa bilîzê ye? Yanî bi giştî em dikarin bêjin xwepêşandanên li ber nuqteyên Rûsî hatiye çêkirin li Şehba, berxwedaniya li Şehbe tê girtin, mayîna gelê Şehba mayîna gelê Efrînê li xaka Şehbayê ev giştî bi pêşengtiya jina Kurd e, bi giştî bi pêşengtiya ciwanên civakê ye. Rastî jî yanî jin di berxwedaniya Efrînê de xwe îspat kir, hêza xwe îspat kir û li Şehbayê jî. Yanî bi evqas zehmetiyên mezin jiyankirin, bi evqas îsrara berdewamkirina qonaxa duyemîn ya berxwedana serdemê yanî diyarkirin û ev hêza nîşandan rastî jî pêşeng jin e. Ji bo wê jî rola jin di vir de pir xuya ye. Û yanî em di awayê leşkerî de zaten yanî em em binirxînin pir hatiye nirxandin ku rola YPJ'ê di şikandina hêza giştî ya DAIŞ'ê de çi çi bû. Derveyî wê di milê siyasetê de, di milê dîplomasiyetê de, di milê berxwedana li ser erdê û rêxistina gel de, di milê komîn, meclîs û meclîsên rizgarkirina Efrînê de rastî jî jin di astekî pir sereke û pêşeng de rol dilîzê. Ev dîwara ku tê lêkirin jî rastî yanî em dikarin bêjin pir feylesûfên dinyayê jî gotine dîwar çiqas lê bibin jî çanda qutkirina welatan bi mirovan tê diyarkirin ne bi dîwaran û ne bi sînoran tê diyarkirin. Em jî dikarin vê bêjin, bi vê hêza ku û bi vê qenaeta ku em dîwara nas nakin, her me di navbera Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ev qas dîwar li di dîrokê de hatine lêkirin û me nas nekiriye û her me bi hevdu re jiyan kiriye. Di her çarparçeyên Kurdistanê de bi hev re hestên netewî hatiye jiyankirin, ev bi sedan sala ye. Ji bo wê jî Efrîn nikare were qutkirin. Efrîn bi hestên Efrîniyan, bi berxwedaniya Efrîniyan, bi hêza Efrîniyan tu carî ev dîwar nikare ji hêza me, ji berxwedaniya me, ji israra me bişkînê. Dîwar wê rabê, çiqas dîwara jî lêkê nikare Efrînê ji Efrîniyan bide qutkirin û wê dawiyê de jî Efrîn rizgar bibe yanî. Belê, belê bi xwe jî Efrîn wê bi keda jin, bi keda zarokên Efrînê û hemî herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyê were rizgarkirin. Li dawiyê birêz Nurşan Hesen, endama Kongra Star a me spas dikin ji bo ku hûn beşdarî bernameyê bûn. Gelek spas. Belê temaşevanên me yên hêja her wiha em birêz Ezîz El Xenefêr, Hevseroka Karûbarên Olî li Herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê jî spas dikin û birêz Delal Xelîl endama Rêveberiya Akademiya Îslama Civaka Demokratîk wan jî li ser mijara yekê spas dikin. Her wiha spas ji bo we jî heta heftiyeke din li benda me bin her şad û bextewar bin.